Hikûmeta Herêma Kurdistanê piştbestinê li ser firotina naftê û şayisteyên darayiyên Bexda wekû dahat ket. Lewma jî li her demekê bihayê naftê de ket yan jî peywendiyên siyasî di navbera Herêm û Iraqê de têk çûn, êkser hikûmeta Herêmê li îflasê didet û hevwelatî jî birsî dimînin. Lê ne bi tenê Herêma Kurdistanê ev dahate hene, belku hindek ji dahatan bi duristî naçine xizîna hikûmetê, wekû dahatê navxwe û xalên sinorî û kompaniyên bazirganî. Ta niha ji hikûmetên êkdîfêkên herêmê serbor ji dirustbûna qeyranan wernegirtîne û çaksaziyên bineretî û pêtivî encam nedayne. Hikûmet viya bît bi rastî serborê ji van helkeftê nexweş wergirîtin wextê dihat nemînîtin. Çunkî Herêma Kurdistanê di qonaxê çûyî de gelek care tûşî van qeyrana bûye û her carekê meha neşiya xwe ragirîtin. Me li Herêma Kurdistanê jêderên baş ên dihatî hene. Çareserî an kilîla çareseriyê ew heme cûrkirina jêderên dihatî. Ev tenwîa iqtisadî heme cûrkirine dê dergehek bête girtin dergehê diyê dihatî dihebin. Xala duê ew e ji layê mezaxtiya û çaksaziyê ve vêtin ew dergehên pederdana serwet û samanên giştî bi taybet biyavê çaksaziyê û du mûçe û sê mûçe û bindîwar û xanenişînêt wehmî û xelkekê parê wergirîtin bêyî ku qazanc biket yan kompaniyêt part û ehzab û kesa ku parê wê neşe gencîna ya hikûmetê ev dergeh evê bihêne girtin vî rengî hikûmetê şêt piştbestinê li ser wî dahatî ketin evê têtet nav Kurdistanê de û xwedê neket heke qeyranek çêbû yedekek jî dê li ber dest hebîtin. Bi dîtina şarezayan ferek ka li ser hemecûrkirina jêderên dahatî bihête kirin, ji ber ku li Herêma Kurdistanê jêderên baş yên dahatî hene, wekû kertên çandin û geşt û guzarê. Her dîsan pêtiviyek kertê pîşesazî bête pêşêxistin û girîngî bi berhemê xwemalî bihête dan. Bi wê çendê ku herêm xwedana jêrxaneka aborî ya pêz bît. Piştevaniya kertê taybet ku delîvê karî bo xelkî peyda ketin wekî çêkirina kargehê mezin û yê biçûk heta ku parê me Kurdistanê dernekevît her min telvêrê û em şên îtîmadê ser xwe bikeyn hindek wekî bêjin întacê mehellî me jî hebîtin. Reya min çekê baş e. Piştevaniya kertê kiştokalê zîraî hez û ewê dî yanî hem yê ajalî û hem yê çandinê. Yanî rastî heke dibêjin çandin li hemî dinyayê û li şengistê aborî ye. Her dema qonaxeke aboriya dijwar têt yan jî qeyran dirust bin, Hikûmeta herêmê neşê du mehan jî xwe ragirît. Derencam jî xelk û bi taybetî jî texa fermanberan baca vê çendê didin û rengvedana îflasa hikûmetê li ser rewşa hevwelatiyan diyar dibît. Aborînas jî dixwazin hikûmet bi xwe wane û serboran ji ezmûnên tehlên derbasbûyî wergirît û jêderên dahatî jî heme cûr ket. Amed Brîfkanî, Kenalê Osmanî yê Peyam, Duhok.